As navê min Şemdîn Qasim Yûsif Xelef. Ez jî ji eşîra Çêlka me. Ez jî ji Micemeyê Xane Sorê me. El sisê meha heşt me baz da ji ber ji ber Daişê bê Xwedê. Me baz da em çûn ketine çiyê de şêv û rojekê min li çiyê de man telefonekê ji birayê min re hat. Got werin riya vekiriya hûn ê xelas bin. Birayê min ba min nekir em min ser dû wê telefonê em hatin em roja çarê mehê me xwe berda em hatin bîdaya em ketîn di gurê teqrîben mayê qarib saet nêvbîna 11 heta 12 bû bîdaya em ketin di gurê de sê terempêlî wan li me hatin yek. Wan xwe vêjartibû me nedîya em ketine nêv her sê terempêlî. Em girtin. Em girtin û bi lêdanê li me dan û tadil me kirin em ji dugirê birine Sinûnê. Li Sinûnê dor 10 deqîqa em sekinandin em birine Xanesorê miştirikê Xanesorê ê xerbî Xanesorê. Li wê derê em teqrîben du saeta li ber rojê sekinandin û ev bêxwedê herêkî rêha wan a qasî a kerikî li dora me çûn û dihatin û digot çima hûn nayên bisilman nabin. Çend bûn teqrîben? Gelek bûn. Heke nebûn nebûn zêdetirî pêncîhî hebû vêca hinik bi rî bûn hinik bê rî bûn. Êd bê rê ew erebê minteqê bûn û ê bi rî ew êd xerîb bûn. Em ji wê derê dîtina me dî me nedî carkê gotin ku teyarî hat bazdin wan serî li terempêlê xwe de anî gotin me yala yala em dane ber dara û dehfa û peyînga em li terempêla siwar kirin û ji miştireke Xanesorê em berib xerb birin em birina em seytera Şingalê em miştireka heke çê em dîban. Çend aile bûn? Li miştireke Xanesorê hekem nebûn em sed terempêl û serre bûn. Her terempêleke çend tî de? Her terempêleke pa birayê me ên min du qumare bûn. Omêkeka me bû û hondak bû ên me em 12 lê swar bûn êd wî 12 lê swar bûn. Vêca hesabî li ba te bê li qumaraka herekê 12 lê swar bûn kiçik û mezin. Yanî gelek in. Vêca keyên mezin hebûn û pîkem bûn û eşkalên wê ê terempêla bûn. Em birine miştirikê Ê Şingalê keçê berib em dîban. Saet çend bû teqrîben? Dor 11 tiştekî wiha em girtin yanî teqrîben dûr hudûdê saet bêja 12 12 û nîv heta bi êk em birine wê derê. Em nû geştine wir. Hêdî meşîn. Em birine wê derê li wê derê mêr û jin jêk veqetandin. Mêr û jin jêk veqetandin, keçkû jin û zaroyê hûr pêk re başqe kirin û em mêr û cihêl sîpa em başqe kirin û em kirine rêz û di raserî serê me sekinî bi tivinga û me nizanî kê deqîqê dibê xirîna a tivingê di wan wisa ji pişt ve li ser me hema datînin me dikujin. Em nizanin ne jina li wir kujin çi bi wan kin. Teqrîben çar saeta min li wê derê li ber rojê sekinandin. Her çar saetê min li ber rojê li wê derê sekinandî devê me ziwa bûya, bêhna me çikeha ya, ji tîna, ji birça, ji tirsa, ji lêdanê, ji tehdê zoriyê, ji peyvên nexweşê ke digotine me. Devê me ziwa bûya. Li wê derê carkê Rabûn kitik nehêlan ew aîletê xwe pêk re bibe. Aîletiş jêk veqetandin jin û keçik başqe kirin, hinek bi xwe re swar kirin û hin vêca mixalfa êd vî aîletî li bayîdî kirin û û mêr hemû başqa. Gotin teyarî hat ji wê derê em birin ber Şingalê. Em birin ber bi Şingalê, em çûne Şingal, em hîç terempêlê da nehatîn. Wextê em birin, em ji terempêlê da nehatîn nêzîngî camiê ela esas me bigine camiê da. Da bêjin werin bisilman bibin. Em ji terempêla da nehatîn teyarika miraqibî me jî bû, ne me zanî ne wan zanî. Em ji terempêla da nehatîn teyarê berda camiê cami felişand. Wextê ke cami felişand wan baz da û em jî bela bûn û ê teyarê teyarê nizim bû û bi dest gotin me got bazin ji xwe re. Yanî nizim xwe nizim kir û digotin me digot bazin. Tari difira ser me re çû hat û dîm dest gotin me baz di. Wan baz da û me baz da. Wextêka me wan her do ciya baz da ez û daka xwe ev daka min e. Ez û ev daka xwe û ev kurkê hat bêjnê Said em her sê pêk re xelas bûn. Wextêk em her sê em her sê pêk re xelas bûn. Weha eyala min a ew ew keçik û ew kurik ew jî her sê li terembêlikê de bûn ew jî pêk re xelas bûn. Em teqrîben em pişt werdiyê ketin. Eyala mu her do zaro çûn terembêlê birine werdiyê li mifriqê werdiyê terembêlê û danîn ketine mala muxtarê werdiyê de. Em ketine çiyê de. Û êdî. Em ketine çiyê min bi çiyê em bi çiyê de meşîn. Ew êl ditirê wextê heke teyarê li me da û me baz da wan baz da piştî teyarê ji re serî me çû ew carka tirê vê cel me ve ewyan bi van merziya û êd peya û dora me ketin û bi dû me ketin û alem dîsa girtin. Teqrîben şeş heft merzî wan bi dû me ketin û li dora me re çûn û hatin heçî heke dîbûna Xelas dibê nagirin serêkî bîkeysê berîdanê tê li wê derê kirine komit kuştin. Ê zanibûna ke nagirin. Tehnit nas nîtin ji wanê kuştî. Birayê min û çavê bazdanê bû tirs bû. Eke ên min hatin kuştin û min nedîn ez ê çawa yê xelkê bînim. Rast. Çend teqrîben hatine kuştin? Ê bûyê xwediya heke nehatin kuştin ez bêjim ser sedî re hatin kuştin. Hema niha sisê jê li me li mefqûd in. Ev. Sûretê yekê jî ya ji derba Şingal wan hingê vêce wan li me da bi telqa berdane me ev mefqûd bû wan kuşt. Ev sûretê yekê jî ya bi telqa beridanê heçî zanîba xelasit bêt kuştin. Wan kuşt. Ev zaroka ev jî hingê wan kuşt. Ev her sê Wan hingê li wê derê Şingalê her sê kuştin. Ji wextêka wan li me dayî û dû me ketîn, ji hingê were ev her sê mefqûdin, exbarê di van nînin, ev hatin kuştin, wan bi telqa kuştin. Aîletê me dî birin. Em ketine çê de wan aîletê me vêca ê heka lê vegeran bi terempêla û girtîn û aîlet hemû dîsa girtin birin ji Şingalê dan birin a Badûş. El hepsa Badûş de bûn. El hepsa Badûş de bûn telefonê wan ji min re hatin min re peyivîn. Ha ev keçika min e Naîma. Naîma gotin min got babo xwedê nêbîna min û tebî heke destê wan gehiştin min tiştekî min kirin ez xwe bikujim. Ez xwe saxî nehilim. Telefonê re gotin min got heke tiştekî min kirin ez xwe bikujim ez ez bi sax neyim. Belê. Ev ê Naîma ev keça min e. Ev ê xêrî ev kurê min e. Ev hemû girtîne. Ez girtîne. Ev ê Saliha kurê min e. Ev keça min a kiçiktir ya. A girtî li destê wan de. Ev kurê min a Ednan î girtiya. Mualîdê wî 91 e. Ev ê ailetê min bûn. Ev ailetê birayê min e vêca. Ev sebriye min derisa. Li destê wan de ya. Ev eyala Sebriya Sebîha Silêmana a girtiya. Piştî çûyî wê derê 15 roja keçika wê li wê derê bû. Keçika wê li wê derê piştî çûyî wir 15 roja keçika wê li wê derê bû. Ev keça Sebriya. Heyama. Ev jî ka Sebriya. Ev di dona her dokê Sebrî ne sûretê wan her dok li pêk vene navêkî serêkî li bine. Ev ji ka Sebrî ye. Û ev jî ya Sebrî ye. Û ev jî herdokê Sebrî ne, dîsa navê yekî serê yekî li bin e. Ev aîletê birayê min e. Ev daka min e, muwalîdê wê 25 e. Muwalîd 25 e, ez û ev dak û ew kurrik em ketine çiyê de û û dilî li bal û dextî li bal em ketine çiyê û û bi rezalat û û bi tîbûn û birçîbûn û tadaka li me kirîn û heta em carka dî çûne serê diyara û serê diyara min li pişta xwe dikir û heta nigî me gihandiye dîsa.